Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyekê de bi boneya derbasbûna du salan li ser êrîşa Tirkiyê û grûpên çekdar li ser Serêkanî û Girê Spî bi tundî kiryar û tawan û binpêkirinên grûpên çekdar Serêkanî û Girê Spî şermezar kir. Tê de amaje bi rewşa Efrînê kir û daxwaz û daxwaz ji civaka navdewletî kir. Her wiha Netewên Yekgirtî welatê xwedî rol û bandor di krîza Sûriyê de û di serî de Amerîka, Rûsya û Tirkiyê de kir ku sînorekî ji êş û azarên xelkê van deveran re deynin û karekî cidî ji bo derxistina grûpên çekdar bikin. ENKSê di daxuyaniya xwe de daxwaz kir ku siqayeke aram ji derbiderên Efrîn Efrînê re were danîn da ku aramî vegerin li ser mal û milkên xwe û rêveberiya wê radestê xelkê wê were kirin û her yekê tawan û binpêkirinan di dermafê welatiyan de encam dayî werin sizadan û pêşkêşî dadgehê werin kirin. Her wiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di raporta xwe de ya siyasî de behsa rewşa derbiderên Efrînê pêla vegera wan kir û got tevî astengiyên têne li pêşiya wan û tevî hilmetên ragihandinê û propaganda ji aliyê PYD'ê li dijî vegera wan li ser mal û milkên xwe lê ew li ser vegerê riçtin. Her wiha PDK-S'ê got jî ku vegera derbiderên Efrînê dihêle ku guhertina demografiya deverê were rawestandin, hêvî xwest ku derbiderên Serêkanî û Girê Spî jî vegerin li ser mal û milkên xwe.